Baş guhdarên Radyoya Wîyerê FM temaşevanên me diriya rûpela me ya Facebookê. Dubare silav bo nawa tevdan wekî destpêka programa xwe jî me daxuyanî kirin ku mêvanê me birêz Silêman Osman rêveberê Grûpa Ararat ya Bermeciyatan dê diriya xeta telefонê re tevlî me bibe. Em ê behsa wê derbasgeha paqijiya xweser an teqîma xweser em ê behsa wê bikin. Roj baş bi xêr hatî. Roj baş. Roj baş, spas bona vê derfetê dest pê kê. Dixwazim bi vê pirsê dest pê bikim, hizra avakirina derbasgeha paqijiya xweser an memerra teqîma zatî çawa li cem we peyda bû, armanc jê çi bû? Rastî wek fikre li heme dewletên cîhanê hatiye çêkirin. Yani ne tenê wek tu bêjî yanî îxtîraek yanî fikre li her derê hatibû hatibû çêkirin. Lê a me me hinkî me hin tişt lê zêde kirin wek teqîma dest û tomarkirina germbûnê. Belê. Belê. Tu dengê me dibihîzî bawerim? Belê rast e. Hûn ji temaşevan û guhdarên me re xwe bidin naskirin. Wekî grûp we kengî ava kir, kar û xebata we çawa derbas dibe? Grûpa me 2016 dest bi karê xwe kiriye, hatiye avakirin. Karê me milê sazkirina malpera û spanên mobaylê de bû. Piştre em derbasî programên etmetê bûn û muhasebê û arşîfê em em di wî warî cî kar dikin. Ez dixwazim vê jî bibêjim gelo ev derbasgeh berê hebû we tenê geştan xistê an grûpa Ararat bi xwe berhem aniye? Na na me ji me ji sifir de me çêkiriye. Îtîmada me me rê ser daratê daratê mutehekîmatê elektronî ne. Darê Arduino ne. Li ku derê ev cihaz hatiye pêşxistin em bibêjin? Li cihê xwe li cihê me li saziya me me darat çêkirine û wek heykel hesnê wê jî me li saziya roj çêkir. Sazgeha roj jî girêdayî Rêveberiya Xweser. Mekanîzmeya xebata vî cîhazî çawa yê gêr hûn ji me re şîrove bikin? Me me re me îtîmadê ser sê darata dike. Sê daratê wê elektronî hene. Her darek jî hesas pê girêdayî ne. Sensor. Ya destpêkê te dî ji bo paqijkirina dest wek sindoqekî heye spîrto tê dî an tu karî mada got bixwazî tu derbasî wê ebûyê bikî. Ew jî girêdayî sensorekî hereketê heye û dema destê te nêzî wê sensorê dibe wê hesasî dibe mîdxak jî heye spîrto dide ser dest. Ya di dua jî dî cihazê di hesas key yê heraretê germbûnê jî qiyas dike. Ew jî lêzerek û hesasek mesafê jî pê girêdayî. Dema yek nêzî hesas dibe ew lêzer jî me danî ji bo şaşa me jî teqrîben cihê me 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 şaşe û hesasê heraretê danî me me ardiya wê wek wek mirêkekê çêkirî. Bihês ew lêzer diyar bibe hatî ku tehdîdkirin. Ser eniya me roha bê tehdîdkirin ji bo tomarkirina germbûnê. We kengî dest. Ya jî dema tu derbas. Belê belê. Belê. Belê kerem be. Dema tu nih derbasî memerê jî dibî me hesasik herekê danî. Ew jî dema hereketê dihese bi xaxê me dişuxulin. Avê dide. Ew av jî tu dî mueqîmatê de. Belê. Kengî we dest bi xebata vî cîhazî em bêjin kir çi qeyse dem xwar heta ku we berhem anî? Teqrîba meh meh û meh û çend roja mer dirêj dike. Ji ber te dî fetra ku me dest me dest bi vî karî kir Hezreticiwal jî hebû li Qamişlo zêde dikanê zêde û sînaa hatibû girtin yan gelek tişt ji me re lazim dibû rastî em rokê û diwalê digiriyan. Têkiliyên we bi Rêveberiya Xweser re hebûn ji bo berhemanîna vî cîhazî? Belê e. Ji xwe wexta neh wek fikre hatibû serê me, me. Têkiliya me bi rêvebiriyê re çêbû. Wa jî cih ji me re diyar kir got karin yanî meselê heykel û hesin û tiştê lihamê de dî wê demê sûk girtîbû me nikarîbû li derekê jî çê bikin lihama wê. Saziya roj li dewam dikir. Me li cihê saziya roj çêkir alîkariya wan. Nirxê çêkirina vê derbasgehê çi qey se bo em bibêjin teklîfê hewî? Wela teklîfeya wê gelek tişt hebûn û wek tecrîbe bû ji ber cara yekem te dî em di vî mecalî de kar dikin gelek tişt hebûn me wek midexa avê bexaxata yani me gelek bexaxa anî û me ceriband çênebûn. Teqrîba şuxlê 600 heft heta dibêjî heta 700 hezarî teklîfa cîhaz çêbû. Ev cîhaz wê li ku derê were bikaranîn yan hatiye bikaranîn wê li ku derê be? Rast niha li xista dil û çav me danî wir tê ceribandin. Ev sê roj li wir tê ceribandin. Li cem nexweşxaneya li ber dergehê wê zibarim cem nexweşxaneya dil û çav. Gelo wê li cihên din werin danîn ger hewcedarî pê çêbû? Rast in. Ha wek nemûzec yanî xedematê ku bide heme hazir in. Yani eger çi derî xwest em dikarin nefsa nemûzecî û xayê ku mer derketin ha em dixwazin hin tiştê di wê me re de em hîn bêhtir pêş bixin. Yani mesaheta daratê me îlktron hînkî teng derket di vê memera me yekem de. Eger me xwest em yeka dî çê bikin hinek tedîlatin dî em ê ser çê bikin. Ev tecrûbeya we yê yekem e birêz Silêman di çêkirina mîna van cîhazan de vê taybetmendiyê û girîngiyê. Rast e. Yanî ev cara yekem e ku hûn bi mîna vê tecrûbeyê radibin wekî grûp. Belê, te dîn ha karê me zêde sazkirina sîteya mewaqi'en, tetbîqatê mobaylen, beramicê muhasebê û erşefê ne, ev me têne. Lê bermeca elktronî ev cara yekem bû. Rastî berî hezirê hema di meh sê meha li esas me heziriya perwerdê dikir, me dixwest em perwerdê bidin zaroka ser daratê elktronî, daratê Arduino. Ca hin alavê wê me anîbûn ji Şamê, mutehekîmat bûn, hesasat bûn, muqawemat bûn. Me jî me dixwest em neh têkevin vî mecalê. Rastî wexta dest bi hezirê bû jî me xwest em dema xwe pê dagirin, em karibin di riya van mutehekîmata tiştekî çêbikin û ev ma me re bi ber diket. Belê. Zehmetî we dîtin di çarçoveya kar û xebatê de ev tecrûbeyê yekem ji xwe wekî grûp hûn pê radibin? Welat zehmetiyê me kişand, yani tiştê ji ber lazim bûn me peyda nedikir li Qamişlo. Mesela ji bo terê ji bo yak tiştin hebûn di rojê adî dikarî peyda bikî li sûkê. Lê di rojê hezrê de rastî tiştê ji me re lazim dibû mecbûr dibûn bigerin ka kî li cem kê heye em biçin wî ji mal bibin dikana xwe veke wan re da bidin. Ji ber wê gelkî bi me re dirêj kir hazirkirina wê. Belê. Spas di dawiyê de ji bona te ku tu tevlî me bû birêz Silêman Osman, rêveberê Grûpa Ararat ya Bermeciyatan, gotinek dawî gir li cem te hebe em bibihîzin. Spas ji bo we jî û saeta we xweş. Rastî gotinê me em karibin dîsa vegerin jiyana xwe her kes vegere ser karê xwe û ser emelê xwe. Spas careke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdar û şopînerên Radyoya Bûyer FM em xeleka xwe bo re berdewam dikin piştî vê navberê.